همو خبرکارên xelatê de dem baş. Temaşevanên hêja em belavekî nû dîsa bi were ne. Bijara me çawa ku hûn dizanin asimilasyon e. Ji ber ku asimilasyon civata me de gelek pirsgirêkî herî mezin e. Bi taybetî Kurdistana Bakurê de. Me got bi taybetî li Bakurê eger ku hûn bi berfire binerin va rastiya Ecêb hûn dibînin ji xwe em nava vê rastiyê Ecêb te rastiya Ecêb bi xwe dijin. Selam asimilasyonu û çareserî çi ye? Em li tev mêvanên xwe vê mijar daxivin raman û lênên mêvanên xwe ji we re parve dikin. Mêvanê me yek Birêz Nivîskar Fettah Timar. Birêz Fettah Timar xêr hatî. Gelek spas dikim serkeftin. Spas dikim ji bo beşdariya we gelek spas dikim. Mêvanê me du jî heye lê ev di dora ji gor teknîk mişkilata teknîkê hîn nehate. Ez bawer dikim ev pirsgirêk çareser dike û ev jî benca wê ne ev jî dêvere yanî gujînkaya ev jî nivîskar û civaknas e. Ez bawer dikim ev li demekî Kurd e pirsgirêka xwe teknîkê çareser dike. Em ê tev li Birêz Fettah dest pê bikin. Birêz Fettah em nas dikin yani em me got em çi ye em ev kesî ku eleqedarê xwe bi Kurdî ye û nivîsar û edebiyatê Kurdî heye ez ji bo wala dibêjim. Ji ber ku tu bi xwe kar û kelete gelek li ser Kurdî heye berhemê te heye tu dinivîsî gelek salan li ser Kurdî xwe ji bo min tiştek gelek muhim e gelek bibate ji xwe ew kesî ku bi Kurdî biaxive azîk bi Kurdî binivîse rasteres dijî asimilasyon ye. Yani ev tê wî maleyê jî. Ji bo me banga vekir hûn hatin dîsa ji we re spas dikim. Mijar giring e hûn dizanin lê pirsa me yani asimilasyon li ser civaka Kurd heya îro çi xwastî girtiye zerara wî çi ye û warê asimilasyonê de rewşa îro çawa ye? Kerem ke. Benim. Gelek spas carekti bu vexandina ve û serkeftinê dixwazim û weşana we jî. Ev jî spas. Hemû tiştek em bêjin civaknasa ser asimilasyonê formê asimilasyonê gotine evana dibe ku boyna hinek kurgela yan jî boyna biyaniyek dervayî welat nava civatêk serdesta dijîn derbasın. Lê ya me Kurda problema rastî hevaya erdnigariyê ye, dîrokê ye, yani zulma ser mirova ye, tekiliya navbera Kurda xuda ye. Yani hemû tedbirek devleta Türk hildanı merî bala xwe dide hemû devleta bu asimilasyonê navê datînin integrasyon lê belê o integrasyona esas dawiye da ber asimilasyonê dibe. Devleta Türk zaten ve integrasyonê jî kabul nakis. Tamamen zamanî ki ser milletê Kurd ferz dike. Zamanî ki ser milletê Kurd ferz dike. Bu hemû zarava dibêjin. Bu Kirmanckî, bu Kurmancî welatê dinê em bêjin Persî Kurdistanê dinê de jî pirsgirêk hene lê devleta Türk formik rastî gelekî zanetî em bêjin kesayetiya insana jî dest digire. Yani berê şuura netewî jî destê insana digire. Vaya jî du sedema nava demê da çawa ku piskora gotine asimilasyon dikare zamanî da bibe, ekonomiyê da bibe, dikare şuura dîrokî da bibe, netewî şuura netewî da bibe. Hemû van tiştana nav da hene lê belê tiştek Tirkiyeyê tê meşandinê rastî
Pêşevê dünyayê, pêşevê alema xadê giravî navnetewî qedera 35-40 milyon Kurd Tirkiye dijîn xadanê xû tişkî nîne. Asimilasyonê da taybetî sazûmanî rolek gelek mezin diştine. Sazûmanî çi? Dibistanı daire devletane insan ve dairena vakta dixavitin vurbatin giredane edi devara xu zari xudikin naba demi daji edi bu an milletiye wan zamanı wan çanda wan xu çanda wan bijin kelepuri hemu van tiştana edi roleke nalizin ya zamanı daji em bijin vakta zaruki kurda Kijan zarabı da dıbı bırakı. Vata Dibistane Türkada. Diroka Türka bakının Erdigariya Türka be kalkırını. Arfa adeti Türka be kalkırını. Kala kesayetiye Türka hem asab be gutne u hatta beji son seri sibi zaroki kurda sonde bukum ke ana Türk'ün dikarin kuboyna Türkiye'ci feda bıkın. Hemu van tiştana nava deme da kesayetiye zaroki kesayetiye derbasi civantiye dibe edi insanı vatak perverde ne bir şey zamanı kula nava deme da edi xadane uy tiştek fer buyi uya xayi derdik eve. Problemi aliki da ev. Edi xove va identife dike yani uy zamani uy diroki uy romani van tiştek pe mecule ona edi dibin identifavi dibin kesayetiye uy insanı. Yani böyle. Kerem ki. Böyle. Aliye dine dahi her çıkarsa eri belki hem suala verci ve derece de hebi dijive politika devleti, politika faştini, politika de hallandına milleti Kurd huçidikin. Bağırın Kurd sana Bakur da gelek berkudani azadi bekatını gelek serokilme gelek riberi kurdahatını seydare xistin ev tişkidini van şerana hem hatını meşandını lebele em müjarek beli ez yani dokuz teşekkür bejim jibokun ki zanal jibokun yani mesela tedbir hemu yani demek ki mel siyaset destekler en bejim yani mel siyaset akva zaman Türkiye destekler gelen peri dizanım ve demin ben go velatime koloniye en zanım Kurdistan koloniye çarpı yani ve kedin gücün hanım cihatlar bu hayat bu bre gücün hanım tıkıratın Sağ ve spastım. Başım. Az me siyaset me Türkiye destekler me yani tabi vatay ku zaman demek me siyaset destekler idi kadiya bu yani me ne dizanim me zamanı Kurdum me ne dizanim bu zarokatiya me da az zamanı me jmela girti bu girtiye mana evet me bir gotawalat me kolonyal nizam çıçı le behişmendiye ki netevi ne yani bir teori raste le bir pratik bu kurd derha kurdiyati da behişmendi evkaz ne kurt bu jibo ve mehat çıkı bir Türkiye destekir yani siyaset bir Türkiye destekir em seminar nizam şu konferanslar hemu bir Türkiye destekir yani derha siyaset gel siyaset ve demir roleki xarab lisan normal az personistler evet yani. Böyle. Ya siyasete elbet bere kurda rasi berbe hene kıpır skiri kanji teoriyek hemu ideolojiyek emrin rasiya xuda tekliya vanu gelli kurd nim bu.
me zeyde kala karkera kir ama velati ki ku fabrike nîne me kala rewşa gundiya kir lê gundiyê ki organize nîn bûn me libeli me kelepura xo em bêjin çanda xo devkî em lê xayî derneketin dersa wan tiştê hemû wan tiştê em bêjin ideolojik dahatin meşandinê eger her yekî me çi kırmançki zazaki yani çi kurmancı me nava milleti xud zamanê xo arf adetê xo hemû tiştê tekiliya ve kelepurê re heye folklorê re heye folklor tenê dengbêj nîne folklor tenê Evet. em bêjin çîrok nîne tenê çîrçîrok jî nîne folklor heta bêjî ev tevnû teşiya ki destê jinê Kurdava çê dibûn ev jî folklor e yani palîçe û emeniyek çê dibûn ev jî me van tiştana berhev nekir gelê xwe neda nasîn û ziman jî qels bû rê wê da em bêje me tenê dûr va tirs rastî jî zulmik mezin hew ev tiştî dinê lê ez wê bariyê me kar û xebata çi qanatê îslamîst bûn birayê îslamîstan qanatê sosyalîst jî bûn hevalê îdeolojiya û wan teoriyê ka têkiliya wan jiyana Kurdava tune bû. Erê ev jî hejbendîk e, ev jî bir cîvatkê pêşta dibe rast geremerî wê jî fêr bibe lêbelê me ya xwe bîra kir me ya xwe da yalîkî ke em lê xayî derneketin heta ku Evet. wan nifka ke esas kultura me cem wan bû êdî ortej çû yani mine gotna ve kerem kir ve got ziman jî qediya bû wê çayê heta kem hişyar bû. Gelek spas. Ez gücün xanımla bipirsim. Edisa pirsamış tane he yani. Gücün xanımla bipirsim. Gücün xanım civak naseci yani ev keski naskin şu kadar da zanın civak nasıl en niveskar hem de civak nasıl. Bu civak nasıl pirsamı vari deci he yani tevli tekliği asimilasyon. Yani asimilasyon devlet Türk civata kurda çava u çıkaz bandora pekani vek civas nese ki el teradüfürsün gücün karım keremken. Bile jî berî her tiştî temaşevan slavê xwe de bêjim ji bo ku wê em beşdarî vê bernameyê kirin em re spas dikin polîtikayê ev bişaftinê gelek cûr bi cûr ji xwe gelemperî cîhanê serdesta li ser bindesta danê meşandin cureyê wana pir zêde me mirov dike helde dest anha pirskirêka bişaftinê ne tenê bo netewa Kurd û Tirk gelemperî cîhanê pirskirêkeke çandî ye siyasî ye û hin cara jî mirov dikare bêje aborî ye ji ber ku kesê li ser axa xwe nebin xwedîkarekî neçar dibînin koçber dibin diçin hin ciyê dine û tu bixwazî nexwazî entegrê hin civakê din dibin Koşber bu belli. Rast. Belê anha gelemperî cureyê wê hene bêjim hêla civaknasî we ji ber ku pirs kir got civaknasî hêla civaknasî da ça bandorê ser mirova dike bişaftin dema komekê biçûk ancî komekê bêjim bê statû ku ciyekî dinê de ve aliyekî jî xwediyê bêjim statûyê bêjim dikarin erka xwe bi her awayî cî bînin hebin ev civaka yemnetewe ez gelemperî dibêjim ne ji bo Kurda kom kes ancî civakê yemnetewe dibin hasta serdesta di nava demê de bi derdorê ve girêday hêla çandî û hunerî û zimanî û bêjim olî jî tê bişaftin bêjim hêla dine derûnî hêla derûnî da jî ji ber xwe kêm dibîne ji ber ku dixwaze hin kesa bide pejirandin xwexa heta radeyekî
خو بشافتن دست نه تنی بشافتن خو بشافتن کسی کو خو گیم دبینه کسی نه سردسته کسی بیشتر توزاوی لور درواس نابه لهلا درونی داجی راستی بشافتن eti hatta raده ki şunda vek mago Gözü kanı bu bara tudukanı dengi helak bilin biki. Kerama beli kaya. bor Beli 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 hatta ni raده ki cavi serdesti xod nere xod بخواه خود بشافتن دکه ام division auto assimülasyon İngiliz ام division خو بشافتن Anha em hatine radeye gelsa ne havce kesek var ya bişaftın ekili serme bir de fers kırıncı berko edi em xoha ve peyguraman pinenç. Evajı çı despeker u xandın u nivîsandın u teknolojiye dema peşket jine beri ne karun biçanan der ve çune kar teknoloji bir karhanin derya teknoloji zamanı wan berko ne zamanı خواندن و نویساندن نه زمان فرمیت زمان دنک زمان بیانی نه زمان وان بکارانین و به وی زمانی یکلیه خود تکنولوژی جهانی و جواکی را چیکرن حتی جیه کی زمان خو بیر کرن جبو ویجی دما تکنولوژی مرو بکاربینه دبی مرو ریکو پیک بکاربینه مرو ویجی که تکنولوژی چه ددمن و چه جمد استینه ام division medyanu براستی تیوی خو هن تشتیو سهانین ادین نه حوجه هن کس ورن هن کسان هن تشتا بکد گر کس بخوازه به باش بکاربینه بخوازه بگواش کاربونه دکاره گلک تشتی باش جبو خو لی هرور بگره لیکو وی نکه تیوی خو دکاره پر تشتا جخوا بدوی بده تکنولوژی çanda xo nere xo zamanı xo bre wenda kirin civê derê divê hişmendiyeke berî her tiştê hişmendiyeke mirovahî hişmendiyeke civakî û hişmendiyeke neteweyî bi mirova re heve mirov bêje ez vê bijim hişmendiyeke zanistî mirovê zana zaman kî dibe bila dibe qet ne zamanê wan de jî jê xwedî derdimî zamanek wendabûn çandek wendabûna çand zamanan wendabûna mirova ye û pernetewe na tenek yem neteve deminin neteve her ku zamanek wenda bibe netevek wenda bibe her ku çandek wenda bibe rengekî jiyanê yê xweş ji holê radibe ji bo van jî mirovê zana mirovê xwedî hişmend tu carî ne dihêlin zamanê wan ne jî dihêlin zamanê kesê din wenda bibe bir ku hişmendiyek pê re heye wana di parêze ew dewlemendiya civakê ye ew dewlemendiya cîhanê ye her zamanekî cuda rengekî cuda dibe ciyana me her zamanekî cuda neteveke cuda rengekî cuda beşdarî cîhanê dike beşdarî netewê din dike Yani ez dixwazim li bir taraf tişek bipirsin ji ber ku zelal be. Zelal be. Yani tu dibêjî ev kesî ku xwedî hişmendiyekî netewiye ev kes ku xwedî hişmendiya netewiye ev asimile nabe ez min wer fehm kir rast e بله راسته آنها مگوت مرو بره خودی حشمندیه کی زانا به مرو زانا مگو نه زمان خو نجی زمان کسی دنه نخواهند جهولی رابه نه نبی وندابن نرخی خو بیشتری نتوی روی جهان ایدن دکه آنها مروه کی وره بشافت مروه کی بیواته یا جبر کو نه tutuştaki مروه کی مروه بچ پیایه بنخه باye وان مروهی هنه اولی هنه زمانی چاندی اینه توی کتوانا من دابی کی شخوت نسانی کتوچی کدرا جهان بلی ام دیویژن سالا 21 ام دیویژن ev buya edisynor hatına rakırır cihanısa ev edi global diye em division vek diye ev division
neklugan dibe gundeki به هلا به ریا تکنولوژی بلوسانه گند لی هر کس به رنگ خودش داری قادر به هر کس به زمان خود هر کس به چند خود آنها ولاتی که اروپی هری نوجین جی وراجی رون یک اترابیجت تجکیجان ولاتی تجکیجان نتوی تبکیجان زمانی دبی دمت زمان خود رابطی تبیش پس کیمه حتی راده که زمان نفشوه گوشی خانم دنگته جرد قطبه قط ناده نه دی تو ولاده که نه آی تو کسی که کبیجه بیجه جرم ببیجن بلادی وی جهانی نه بلی وسانه در وی جهان سه مرون نرخا لذا مرا وسط دنگته جرد قطبه زلال نابه جبوه اگر که تو کاری دنگی خودم کی زلال بکه لی ام بردا لور دخوازن اگر که تو کاری دوام بکی دیسا دوام بکی داویه ام دخوازن برز پتارا بپرسن لی داویه گوتر خود بیجه ام دیسا یعنی پرسیمش دیسا تره ها یعنی لی دنگی قطه یعنی قطه بجرده گوشین خانم نظرم شما دبک و اینترنتی بله پرسکری که به نظرم لی بله اما بگرم برس فتح دکارم ببیجم جوره شافتنی چه دبه جالیه کی واتی باشه برس فتح دستپیکه دا گوتو بو جوره شافتنی چه دبه جالیه بلا بیلی هر تش zarar de merova بله گوشی خانم تو به دمی اگر که تو کاری دنگ خود زلال بکی اما برس فتا از بپرسم باری اگر تکاری دنگ خود کی زلال بکیم ام تر پرسامن برس فتا را بو دستپیکه دا گوتو بو به تایبتی اسیمیلاسyon به تایبتی Kurdistan Bakur'e da gelek geringe gelek zahmete gelek ki banduri şebiye. Ambejin beşi Kürdistan'ı din beşi Kürdistan'ın Rojlat Rojava Başur ne efkase yani ne efkase en gol zanayna me valla mesela tüccar zamanı kadar cinleştin. Yani tüccar cinleştin. Malakmada dervaz Kürdi dağıfın. Ben Baldora kolonyalistan dejin. Le ev nevvet Bakur despeka damazdırandıra devlete Türkiye'de ev asimilasyon despekir. Yani tüdübe kari yekem kat kar kidin tüne bu kari devlete Türkiye yekem kudde hat damazdırandım ver bu asimilasyon şu asimilasyon kır. Jubo ve mi go taybet juha em iro bilirin birası yani asimilasyon gelmek bize değil Kürdistan'a Bakuri'de ya. Taybetiye ve lukute yani çuma devlete Türk bir taybeti ve asimilasyonu bir taybeti serbaldura civata Kürt pekani yani selam çiye geliyor. Selam ve taybeti çiye.
Evet, sedemi ki kalbi devleta Türk vakta dest bekir u kanuni asasi axud derxis yani zagon axu bekani hinek xal zagon avan da hela jî derbas sıbın. Ez bawer dikim xala çiliye ki xinci zamanê Tirkî tu zamanekî dinê da Tirkiyede zarok nayên perwerdekirinê. Evet, mesela perverde. Beşi lê girtiye. Evay yek. Ya duda xuşka delal jî civatnaz hejer jî got gavadinê hemû van formê asimilasyonê merik behs bike eva programa terê nake lê taybetî jî cî warê Kurdistanê qebûlandin nefî kirin Kurdistanê berê wan da em bêjin Rojavaya Tirkiye hemû kesek cî xudleqiyan çûn êdî wan derana boyna jiyana xwe bikarin debera xwe zar zêçê xwe bikin alîkê da jî tirsa polîtîk hebû. Vana bu sedeme ji zamanê xwe der ji zamanê xwe berdanê, der ji kultura xwe berdanê. Ez navê giştî nabêjim elbet hinek kesek berxwe didin, hinek partî an jî şahsiyetek berxwe didin, karûbareke îro tê meşandinê elbet hene. Ama giştî hat taybetî 1980 da ju ekta junta hat ser hukm formike zalimane ser Kurda da çû û qedexe dîsa dubare dehbare bûn. Berê cuntayê de jî hebû yani berê cuntayê de jî hebû em bêjin. Berê junta jî hebû lê îro jî wê tesîrê va hela jî îro erê her çiqas hinek derfet hatine dayın leveli vakta civanek müzika Kurdi gudarî dikir dikar bekir kirinê. Kurdistan'a başvurda vak parasını ki nabêjim. Zulma Kurdistan'a başvur bu derhaka zeminde bu politika asimilasyonu da beşedini elbet Kurdistan'a başvur 100,000 ve insan hatını rasa hatını bin akırın enfal bunu bombejari hatın havetin evana bunu leveli mesela asimilasyona zamanı da afatık ve forma Kurdistan'a bakur hati meşandine beşedine da ninen yani hatta bir hazır neside haftaya da Kurdistan'a başvur ya mafya zamanı dahi ki hat dahil o taybeti beşa sorana iro nemaji Ali zamanı da geleki peştane. Ya Türkiye ya Kurdistan'a bakur rasti eva hem mügot hem kanatı İslamist hem de kanatı sosyalist. Vana netevi ne fikrin planı xo netevi neden bergel u kel merci ku Kurdajı bu parası Türkiye nine yani Kürdistan'a bakur nine insana gele ki berxudan ez devera karşıyetim bu deveri bazı şeş heft günde kız tane Kurd ledijin hani li Dibistan gündevan da 1980 şurada hatın vekirin. Hatta ve çayvan günana da meriki kandını bizanı, Dibistan'da bizanı nim bu. Elbet nava hanka Türkiye'de dora xuda serpiya girtici. Ama medya Türk'a ket mali Kurda, taybeti Pêjî xortê Kurda ke Dibistanê Tirka da dixandin. Dibûn xedanê xwe pêşekî. Ewa wan ra dibû
nava civata xud hata bejî henekî xud civata dikirin. Gerevana bên gotinê. Gerevana Bəli. bên gotinê. Rêwê da jî Xwîşka Delal jî got. Ev insanê ku rastî vedeni berme heyî wan not kiriye Almanî dibêjin marginalizîrung. Yani nava civata xuda du komîkê te çanda wî, kultura wî, derfetkê nedî, medyayê da qala wî nekî, dibistana da zimanê wî nedî xwendinê. Van tiştana xet tişkî nekî, ewan kesana hemasa xu nava xu da kultura xu va mijûl bin. Civata serdest ra tekiliya wan tu nebin, nedir nesine. Nikare pêş da jî here. Dawiye da ewa kuruba asimilasyona Xwîşka Miqalê kir, wir da jî dest pê dike. Êdî hewcetiya zimanê xwe jî nabîne, hewcetiya kultura xwe jî nabîne, heta bêjî bê şexsiyet dibe. Yani ewa insana bê şexsiyet dibe. Kesayetî jî destê wî diçe. Kesayetî jî destê wî diçe. Forkı asimilasyonê dinê em bêjin dîsa Almanî dibêjin segregasyon ev komêk em bêjin wek karker hatin vî welatê nêtawan vira mayîn tune bû dixwastin paş te bizivirin rêwê da jî nêtawan tevî civata Almana bûyîn jî tune bû danistandin jî tune bû ama Almana jî getto pêkanîn tenê biyanî hinek taxê bajara da girtin van kesana jî nikarûn derfetek Avrupayê hene Sûdê jî werbirin. Ama em bizivirin pirsa Kurdî ya Kurda jî wexta tişkî sahanî ser Kurda ki tu Kurditiya xwe xayî dernekevî, tu Tirka zêdetir ala Tirkî xayî derkevî, tu Tirka zêdetir ala Tirkîtiyê bikî, tu dikarî bibî her tişt. Wexta van tiştana vekirin insanê me hinek serxweş bûn yani hinek ketin nava wê şaşîtiye. Belê bir feta ez bibore. Ji ber ku piskereka Gülcin Xanimê ez dixwazim îra bipirsim heta ku nal bire demek ku dîsa piskerek te dikeve ji bo wê me hazir vê diye ew ber nedin. Ez dixwazim Gülcin Xanimê bipirsim. Gülcin Xanim ez bawer dikim dengê tenkî bû zelal bibe ne mesela dipirsim. Yani asimilasyon warê psikolojiye de jî yani bandıra xwe li ser civakê çêdike. Warê psikoloji mesela ev kesî ku warê psikolojiyê de bûye paşekê asimilasyonê îdî jî xwe re şer dike. Yani ev şermayî dikeve desta psikolojiyê xwe re şer dike. Divê ev xwe wek merivê asimilekar dibînin yani xwe inkar dike, bu xwe inkar dike yani. Gelo Armanca asimilasyonu belki ev pirsek klasik le mukabil divê bibêjim. Armanca asimilasyonu be esasî çi ye yani? Esasî Armanca asimilasyonu çi ye? Yani bana dixwazin çima asimile bikin? Yani Armanca wan çi ye? Belê dervay bişaftinê tu tiştek bê sedem pêk nayê li rûyê cîhanê xweza di nav hevhatinekî da tim dişuxile serdest jî dema ku bixwazin hin kesa bişivînin xwe re armancekê hildijbirin. Armancê wan ê polîtîk hene wek migava dingoyê aborî hene her serdest ji pêkhatina mirovahiyê heta roja îroyê dema ku bixwazin hêza xwe hinekî zêdetir xort bikin xwe bigihînin asteke hinekî jor vê hêza xwe li ser kesê rabûnê çûnê ew kirine bin metîngeriya xwe zêdetir li ser wan pêkdînin. Armancê wan e siyasî hene, armancê wan e aborî hene, armancê wan e ku
navnetewî bidin pejirandin hene eger hûn me pirs bikin ez tim dibêjim bişaftin şermeke mezine tu awayî nayê pejirandin belê armancê serdesta tim evin ku hin kesatê xin bin bandora çanda xwe ji bo ku çanda wan winda bikin bişivînin xwe car were bi wan re îtihat bikin car were wan bi kar bînin car were wana ji ewa wana tevahî bê rex bikin bêje xwe re têxe wek hêmaneke berdestî em wisa bibêjin daye bibe bêje ez ku da bajom bila wê de biçe bişaptin bisane mirova bê giyan dike bêje li hember gotinê wan rengê xwe dernexe Belê. Em bêjin îro li partiya sistema devleta Tirk da em bêjin AKP, MHP, çi danim CHP nava wan da endamê gelek Kurd hene. Yani vatê çi vateyî vate ev e ku gormu ez xwecî were pirsim. Yani asimîle kirin êdî ji bo wan normal e, Tirk bûyîn ji bo wan normal e. Qala Kurdistanê nekirî li hember Kurdan sekinî ji bo wan normal e. Kirina Atatürk ji bo wan normal e. Ketiye vî halî. Vayî li hem li warê aborî de çawa kute got hem jî warê psikolojiyê de serketina asimilasyonê ye. Eger ku wisa nebara ev kesî ku malpera wan yani bav û kalê wan kuştine komkujî kirine yani tu vicdan qebûl nake ku wana yani alîkarî bikin piştarî bikin. Li îro em dibînin Tirkiyeyê Kurdistan'a bakıyor gelek kes AKP Kurd yani. AKP pişkiri AKP dikin, CHP dikin, MHP dikin, partinin de çizelim. Nav nizan İper, siper gelek elim. Vat tişteki gelek acebe jibo me acebe jibo var normal e. Yani bacı malavi eve ku varek psikolojiye dacı gelekle girtine vakidin em çava bej yani çava yeki em bej yani yeki Yahudi çava dibe pişkereka Hitler'e dikin. Ka numune kütüne yani. Ka tüm numune kütüne yani. Le Türkiye'de gelle Kürt pişkira AKP dikin, CHP dikin, MHP dikin. Yani duhazi eser adı yani çiğ batı çiğ yani çava ketine bir hali. Ev çi psikolojiye Gülcin Hanım. Ez fهم nakim birası dikarım bejim. Jiber ku ez ne civaklasın, ez ne psikorum. Le ez dibinin, le ez dikarım lavlekim yani. Tu dikarım lavleki çiğ ba çiğ yani. Kerem ki. Anha perspektif edi be awayeki eşkere Xudayê der herkes be awayeki eşkere vekiri dibine ne havceyî derûnî nasa heye ne civak nasa heye. Ji ber ku awayekî eşkere tirskirêk li holê ye em hemû bi çavê xwe dibînin bêjim mînaka herî piçûk ez vê dikarim bêjim ji ber ku we qala partiyê siyasî kir me xwast ez wê jî ziman Arê mezinê İstanbulê Kurda dengê Xuday lê tenê dibistaneke pêş dibistaneke piçûk bi zimanê Kurdî jî vê nekir. Ji ber ku armancê wan ê siyasî hene Kurda bi wê hêlê de ev bixwedin girêdî û wan jî bisinin pişta pê de dikin. Anha xema yekînî ne bêje ez kabîjim boy zamanê Kurdî zamanê îsî Almanî gelek zimana divê em bidin jiyandin ji bo ku ziman ser rûyê cîhanê neyên winda kirin ev xebateke pîroz e xebateke mirovahî ye tiştekî pir xweza ye zimanê kî mirov bide jiyandin bi hin kesî bide din bide hînkirin
ev ne suce ne güneye ne şerme. Beli. Dve ev Beli. were pêkanî. Lêç ber kesî vî welatî tim Kurda xwe wek bêjim civakeke bêjin em çawaya o yaman jî bistîn. Kurda sadibin edvêle. Eger ne sana yekî jî bigota partiyê ACB qet fark nake yekî jî bigota em boy vî zimanî boy vî gelî zimanê vî gelî kane em ji xewatek dest pê bikin. Tenê naxwazim bibêjim kanalek lê ew kanala jî ew tune divê ku îro sibe belkî ana hatibe girtinê jez haş pê tune me were girtinê o Kurda ne emek ne minnet lê ew wiş tutune evlahiye wiş tune divê îro jî girtin belkî hatibe hava Fatime çavgirtî dirim mirova dixapînin oya mirova distin armanca emin partiyê xwe siyasî hinekî mezintir bikin. Partiye ABC qet farnake heta niha qekekî ji bo zimanê Kurdî tiştek nekiriye. Eger nivîskarekî Kurd nivîstek pirtûkek nivîsî ve berhemekê nivîskî destme da heve ev başka qet kesek tiştek nekiriye xenci. Vêya jî bixwe em ez yek ji ber ku ez jî bi derfetê xwe dikim. Li hêla aborî jî bi hêla derûnî jî hêla hestî jî hêla manevî jî qet kesekî bêjim qarsî evekî jî em destekî jî wernagirin. Dema em divê dikin jî em ji bo xwe dikin ji bo nasnama xwe netewî bînin asta wêjeya cîhanê an nûjen em hewl didin sed sala bîst yekemîn da em jî tiştekî bikin. Ez tim wiha dibêjim ez dibêjim em deyindarim ji Ehmedê Xanî re her sed sal berî vê dibêjî dema me mozîn hildide dest bi nivîse dibêje bila kesek nebêje Kurd di cîhana wêjeyê da bêxwedî bi wira bi pênûsa xwe xwedî ji netewa Kurdertî. Ez jî wek şoptarekê Ehmed bêjim bila bîst yekem da kes ne xwendekar wan a wêjeyê tune. Belê genivîse lê nivîs her nivîskar nexwedî wêjeyê. Bîna wêjeyê gelek nayê. Divê tu hêla wêjeyê de xwe bidî pejirandin cîhanê. Tu bêjî ez nehatime bişaftin. Belê beqa zeft ser me hene zimanê me tenê nehate qedexe kirin. Zimanê me wek hêmaneke şermê hat nîşandin. Hîn jî hîn kes li kolana dema dibêvin şerm dikin. Ez van dibînim. Ez van yekara şadiyê dikim. Ji ber ku van kesa rastî jî pir hêla derûnî da we jî qalkir gavadinê hêla derûnî da xwe biçûk dîtiye. Beli. Ji ber ku zimanê wana nebiye zamaniyetê nebiye zamanê xwandin û nivîsan hevî vana jî biçûk hatiye xistinê. Hetanî hêlekî wana çavê dijberê xwe li xwe nihêriye. Anha dibêje zimanê xwe pêvin gelo çavekî çaware me were. Ev jî pirsgirêkeke berî her tiştî pirsgirêkeke derûnî ye. Zarok kolana da zimanê xwe napeyvin anha berê ez belkî wê fêm bikim bêjim ji ber ku bira pir netewin mirov nav hev da dijî derdor bin bandora derdor zimînê. Lê anha xwebişaftinekî dest pê xwebişaftinekî êdî min gava dijî got hewceyê nîne hin hêman ji derve werin müdaxaleyê me dikin. Em xwe bes fêra xwe dikin ku em xwe ji Gelek spas. Yani gelek tişi balkeşko yani gelek spas. Disa tera depirsin de iyice dokazım presta tera depirsin. Ben gelek yani gor bername gor vakta me gelek tişi balkeşko tum. Le em ver çareseriya ve mijari çareseriya asimilasyonu. Malxrabiya çareseriya malxrabiya asimilasyonu. Brezata gelo deve çi bekirin em çi bekin yani hember ve asimilasyonu çava tebi koşun be çi avay tebi koşun zrara wi astengiya wi em çava dikar riya asimilasyonu begirin kerem ki
Ona mesela asimilasyonda vakta serdest beri plana xuda yani tunebun az zamanı ki hildidin embejin rojava xo vakta zamandı çi kültürü peradı çi kuşkadelal kavadini bu millet çi edi namine eva rastiki veya tişki zanesi eva tespiti zanesi hususiyeti embejin bu milleti embejin gelek çağdı karı bu milletteki embejin gelek lebele navda ya her girinci zamanı embejin bu velateme yekirti nine perşeyi bazara destime da nine şuura milli destime hati girtini ama zaman ve hacet destime dahi. Eğer en bu karın derhaka zeminde planı proje xo baş bimeşinin eğer nivîskarê bağ xo bidin bijin kelepura Kurdî serbisekinin eğer malbat bin hişyar kirinê tencerat gotine mesela asimilasyonu da evaneki xo dilekin derbası Rojava Türkiye dibin rastı edi faktora ekonomiye faktora her mezini bu deri bu da asimile bu ne faktora her mezini le endikarı rastı yani insanı xub bidin degihiştin bidin famkirin ku rastı em ku zemin bigirin çağa gel ki mina Bangladeş'e teni zemin ve devlet xo kani teni zemin ve divardani navbera xu Pakistan'ı u Hindistan'ı eri bir canjidan lebeli daviye da geçtin Armanca xo Kürdistan'a Bakur rastı gere karu xabat ki tekuz bu zamanı Kürdi bir meşandını hem bu tiştedini vata devlemendeki Kürdistan'ı ki can bacarı dibi bir abi ama hatta sermayevi zede bu derbasi bacarı ki Türkiye dibi devri velatı xubber dedi pür muhabet nivîskareme gere formuk be diktine ko arikari ki bu van nivîskara hep ko vana bu karın berhem xo devlementir embejin ba afrinin bu karın daha zede Portugal benivîsine daha zede taybeti bu zarroka taybeti bu jinat bu civana ne temi le kolin yani destanı ko çend sala beri ve hatını gotini amalsa ben duvara kirine Vatışta dikarı rastı kurdacardını başta vegerini. Yani embejin bu böyle embejin tedbirci neyskali kurda deve berhem ukaz zede bakın. Zede bilinsin. Ez bizim mesela berhem her düji nivîskarın. Ez numune ve ser uebildim. Her düji nivîskarın berhem ve hene. Embejin du se çar. Çok az ev berhem ve çen kez fayda hun dizanın. Ev berhem ve çıl berhem ve bibe. Disa ev kes çukune. Zede kes nakune. Yani evet. Ne rastı? Ne rastı geliyor yani? Ne rastı yani? Le ez hadbejin gelo ne mümkün hükümet devlementi kurda gelekin. Devlementi kurda ne hendikin. Gelo pişkirit bu fonu bu van nivîskarana be amade kirine ku Türkiye xu bikarın bidin çap kirine be pereji belakin. Vakt numune. Teşekkür. Gelek başa. Haş Türk nivîsini se havcı nikaber çapını ser ferhanga Kurdi da dixebitim eri tırsame ev çak ve kerem kir. Ez bu karın bir gücüm çen kesa. Yani jiber ku sazi ki me tun ku me xayı derkeve. Be sazi nabin. Be sazi nabin.
Bu Evet. yani mugo deve Evet. herkes köpeklik dukhane deve Kurdi bizane. Eğer ki Kurdin ne Evet. yani Hundur da var. Hundur öyle dile bu xaze. Eğer Kurdin ne xaze pürtük ne xule. Yani dile Evet. öyle Kurdi derk etiye. Em dibejin em çava ev Kurdi ku dile öyle derk Dile etiye em bakın dile wî. Em dilê geç bikin. Rastî yani Geç bikin. divê em başta bizivînin, em tiştî bikin. Yani çi bo kirmanckî, çi bo kurmancî, Kurdistana Evet. Bakur hinek derfet bên dayîn insan cardin tirsê ser ku bavêjin. Ez bawer dikim yani gere nivîskar bikarin fedakariyê bikin. Ew tiştî dinê ama güçtü gere tane faktora zemin de semeda maivi lazi. Jber ku politika Kurdi geleki lavazı em bejne kese ki girseyi em bejne dengi Kurda digrinci nava dest piye em bejne rojname vanu çep Türkadanı bu Kurda tişkî nakin da xarja zimanê Kurdî bile rojevamanda nîne pir bixabin. Partiyê dinê jî lawazin. Lê gere Başı. nivîskar, gere lêkolîner vê pirsê hemasa rastî ya rojevê de bigirin. Rojevê de bigirin heta ki insan hinekî hişyar bûn. Ez de zêde ne reşbînim. Rastî yani zêde ne reşbînim. Me heştê pênca pêda yani dersa zimanê Kurdî zankoyê da paşê jî vira dibistana da gelek ciwanek em vê ji wê demê fêr nedibû, ne dihatin dibistanê. Malbatê wan nedişand lê nika dixwazin Kurdî hîn bibin. Aha parçazivirandinek heye. Yê hêdî here bawer dikim ama divê em tişkî bikin ku vana hejmara wan lê zêde be. û bikarin wekî pirtûka bixwînin. Başı. Gelek spas. Yani tego dve nivîskar fedakarî bike, nivîskar bi xwe bi nivîsê xwe fedakarî kiriye. Ez ê gerim Gujî xanim. Gujî xanim hene kes dibêjin ji bo çareseriya asimilasyonê me pirsî hene kes dibêjin eger ku ziman fermî nebe ya jî dewlet te tune be ev ziman nikare xwe pêşve bikî. Hene kes dibêjin em nikarin ben de devleti bisekir hayatta devlet ama çêbe divê em niha dest pê bikin bilîvîsin bixwînin bilim xwendin tu dibêjî çi li hember asimilasyonê yarê li dijî asimilasyonê bi çi awayî em ê tê bikoşin kelemke dengê te nayê dengê te biriye mikrofona te bawer dikim na dengê te nayê dîsa biceribîne mikrofona te hatiye girtin. باور dikim ev mecbur dibî nizanim mikrofona gücü xarim hatiye girtin em li vir dibînim yani hine kes misal dibêjin mamoste dibêjin yani divê lûjin xanim hat dîsa çi dîsa çi Belê dikarim nûmenekê bidin. Yani kereke milletê cihûr berî ki bû devlet zimanê xwe mirî jîndar kir paşê bû devlet. Yani imkan heye. Kurd dikarin wê bikin. Em dikarin rastî zemîn ve bibin devlet. Yani em dikarin her zaravar jî îsa pêşa bibin ku rastî yani êdî devlet bêçare bimîne derî veke. Yani berî
Tedbeci böyle ki devlet ama bir demezdirandı. Hem dikkarın zaman yok. Ama da bir kım peşve bir şey. Böyle. Hareket usadı bece. Normal yani hareket şekilde bece. Hareket bece hatta ku zamanı perverdi ne be? Zamanı permi ne be? Zamanlı kara yani biji ne kara peşve heri. Hareket usadı becim. Yani rastı gerek gringe yani zaman ku perverden ne be zamanı permi ne be? Meru yani ev kaslı berfere hala be gücü kar dengete he. Gücü karım dengete he. Bak fe kerama fe. Mıkavim. Gücü karım dengete ez bavardıkım psikolojikate çareserler bu. Bak fe. Gücü karım bak fe kerama fe. Na, mıkavim da. Baba sen daha bakın yani tüm bezişi bu bir fikri yani hatta ku fermine be zaman hatta ku perverden be zamanı perverdiğine be ev zaman peş var nizam berbemerini dişe yani Peki çensala berivi yarası no duda da vakta tema hepeda dervayı vela civil ki mezun bu jimi khasın ki eser zamanı şahsiyeta zaruki referat ki kurt bedin ve deri metriştu ku migo emhi nikarin hiviye bisekirin ku devleta kurdi be ava kirini gere pirsa zemin xewata ser zemin bê westan bê meşandinê boyna em nikarin ortê rakin bo em asimilasyonê hinekî astengiya bo asimilasyonê derxin hinekî pêşiyê bigirin tenê ev destê me de heye rastî vî lezî lema jî em nikarin hîviyê bisekirin ku berê devlet bê damezrandinê sala va çepa ev kirin mêjiyê me berê bira Türkiye bu demokrat sosyalist parti emniyetişman bifikirin. Na yani berê gere zaman bir tekûzkirinê, xurtkirinê, devlementkirinê dê û bav xwe bihesin cardinê bizivirin zimanê Kurdî biafin em hineka dizanin ku ne xandewarin esas bingeha zimîn da Kurdin lê we jî serî da çend cara hani ser ziman kır mıxabın Türkiye daxivin, zarı xuran nevi xura bile Türkiye daxivin. Ama nayve mene ki Kurdi nizanı. Rastı em bikarın ikna bikin. Em bikarın planı xuva, programı xuva, veşanı mine veşanı ve gele cara zaman bu babet. Cür yani insanı cüda serzemin nerini xu bejin, tecrübe xu bejin. ve çare rastî dibi en dervayı velatem jiyan zarokê me em bêjin malda Kurd bûn komela da Türk bûn ji ber ku Kurda Tirkî diaxivtin lêbelê wexta dê bav bixazin rastî dikarin Kurdiya wan pêş de bibin başê jî derket dibistanê de jî Kurdî fêr bûn İro şeş heft zamana dizanin navda Kurdî zamanı herî pêşiyê dibi yani koyan bixazin dibi yani beli baş mamute edi sana gelip gücü hanım ez bana dikim gücü hanım piskere çareseri kır dengetetti denk ettim kelam kınızan denk ettim başa işte dervazı bez bana dikim te piskere kafa tekniki çareseri kır pirseme ev bu müşka biraz fendiyle bu tercih bejim
لهمبر لدیجی اسیمیلاسیونی به چه آوایی امین بتکوشنین یعنی زرار اسیمیلاسیون ام چوا ریا اسیمیلاسیونی بگیرن çare çiye çareseri çiye kelem ken بلش خو بچم بری هر تشتی ev bara dve bari rayedari ev kes devleti kesli diji dve rayedari devleti peşki aslatlarını birin ev kari wane lej ber ku hemen ki wan avsatune ve demi bardı keve ser سازی و دزگه کرد سازی و دزگه کرد دکارن گوری درفت خود جواکان را پیشنگی بکن پیشنگیه که چان هشمندیه که گوان ج درونیا بندستی خلاص بکه سری هنده با افرین مگادنه جگو ادی ام هاتنه رای که وسا ام چاوی دجبری خوش بخوامه زد آنها جبر کو ام دما تکنولوژی دانه پر درفت شی دسمه ده هنه هن veli dîsa denk kutbu بالمخاب بمقابل beli beli mukabel nizarim şu ev kala teknik yakır le teknik vera başnahat kal teknik şey teknik abi baş iro nizarim peşkireke mabasta Rasya matın davya bernameji mukabel yani zaman ve pır hoş bu gerek dışı bakışı gotun rastı yani kefam gelip elbette tevaşavanan kefam gelet yani ve dışı gelip bakışı gotun yani ematın davya bername ez çabuk vak adet dibejin gotrata davi anji dışı kütü beji may kemasi kütü beji may heye kerem ke bejen ولی اینکه çarpı beri vejgo yani kuşka delerci hani her zaman hem bu sazi komel hem bejin hatta beji parti ve gere zaman tüm Rojava Mirova da bu vakta kem kala zemin dikin rasti naive meluk zaman به زمان دیروک نای مشاندم به زمان اردنگاری نای مشاندم به زمان عرف عادت نای مشاندم به زمان ام بجن تو نکاری خوب پاریزی به زمان ما پی گلی کرد نکاری باش بینی سر زمان گره بری کردا بدی فهم کرن وی زمانی و کردا بدی فهم کرن کرد تی بگیرجن وی زمانی و اجبرویجی هم hasa hem de bir zaman. Ama kare hemu ne tane nefis kare kare hemu beşe civate aziz kardeşim. Hemu beşe civateni her sa çapemeni o medyajı rolükü gerekmezin dikarım bilizim ve derekeda. Az gelek fazlıkım ve derfetten ve lerini hukukun Mamos gerek spaskı ji bo nerletey balkeş gelek tişteki xoşko başeşko ez disave gerim gücü xarib dikari baxıfi la getes delale جبر کو قط ve ben جبر قط نزاد medikaçı bejim şa dest afafte dikim edisa da tırtsın ku dengete disa herel beriya ku dengete ne çiye estara bejim ematın davya bername estara dıstı şekil tukazım jibo temaşavaran yani ez dizarım herkes ku dizarım hem dimiskar hem helbesvari betukate ki helbes çiye mukhwenci kerem akwe ez dixwazim tu helbestekî xwe li dawiya de bixwînî ji bo temaşevaran kerem akwe
Ne mukabel. Mukabel. Merhaba gudari nakir. ولی مش پر دخواست لی قط به از دترسم قط به از نکارم بخونم از نخونم دبه یلو از لیبورنا خوش به بخوازم جبر کد دنگی مقط به نوجیدا بمینه از نزانم کوی آنها سرتست تکنولوژی نه از تو كيف اخو قلت له اخويا داوي كوها بيجا كرنكه قلت له لا ام خبرنا ك دين تجمل هيا جارك الدين قال كل نصيب قلت بس كمان دخوني انا ترى بيجا قلت له قال كل دين قلت قلت له اخويا داوي بيجا لا مقابل بله نخواست هر کی گذاری کن نبود. تماشا من هجا اماتن دویا برنامه چاوا کفن گذاری کرد yani mevarime gelek tişe balkeşko bakabın gücü kanımcı tişe gelek balkeşko le perskreka ve tekniğe den gibi zıbazı hat kutkirin me ev kas hatta daviye mevi gudari nekir evci nizanım kemasiya tekniki bu nizanım ben bejim bu borne kere bejim bu borne jüji nizanım burası le tişe koşne bu hatta daviye ve gudari nekir mukabın hatta gücü hanım bir saat gücü hanım gotuna koya daviye beje اكيد بيجي قلت لنا تداوي بقيتي بله بله. قلنا من ناداوي از درجم بله جي كرما خبره herkes هبونا خو زمان خو نتوا خو نرخي خودي دري نتوا وان زمان به دبي مرو جدي دري لهمبر بشافتني و خو بشافتني بلا حشيار ببن از دکارم با قصیده بیجم به خاطر و شب و من خوش. Gelek spas gücün karım jibo beşerete lisa spas tıkın gelek spas tıkın. Tamaşavan heca ebatın davya bername hatta jareki din bername ki nu u mevale nu u müjareke nu biminin khiri khoşida.